Bere hatîbû ragihandin ku her sê velatan roja çarşeme vezîrê derveyê devletin yekbûyî in Amerikayê Marco Rubio ji biryarexwe agahdar kirine. Gavasê imzekerên JCPOA ji bo aktivkirina mekanîzmaya maşê, du roj piştî civînavana bi Îranê re li çenevrê tê, ku tê ragihandin ku tî encamên berbiçav bi dest neksistiye. Bere hatîbû ragihandin ku her sê velatan roja çarşeme vezîrê derveyê devletin yekbûyî in Amerikayê Marco Rubio ji biryarexwe agahdar kirine. Gavasê imzekerên JCPOA ji bo aktivkirina mekanîzmaya maşê, du roj piştî civînavana bi Îranê re li çenevrê tê, ku tê ragihandin ku tî encamên berbiçav bi dest neksistiye. Britanya, Fransa û Almanya bere heta dawiyete baxsê rojên dêm dabûn Îranê, ku çareseriyek dîplomatîk ji bo pirsgirêka xwe ya navokî bibîne, anna evê mekanîzmaya maşê aktiv bikin. Bi vîya way, piştî şikesta danûstandinên navkîyên ve daviyê li navebra Troyka Evropa û rejîma Îranê, û bi dawî hatina dema diyarîkirî bo bersîvdana hevçeya rejmê li 28 August, tevahiya dorpêçên ragirtî bo ser rejîma Îranê dê carekê din çalak bibin. Çalakkirina van dorpêçên ragirtî dê li pêvajoyekê yekheyve de bê kirin, û Troykaya Evropayê derfet bi rejîma Îranê daye ku li hayema vê yek heyve hemû daxwaziyên wan cîbî bike, ne ku ev dorpêç dê her berdevam bin. Dorpêçên ragirtî bi ser rejîma Îranê ku li sala 1309 vê dusêya rojî de li lîhevkirina bercamê de hatibûne sekinandin, dê carek din bi tevavî bêne çalakkirin.